Ma vê rojê xwe li ser camiyê programa xwe ava bikin. Lazim e ku wextê ku em ji xew şiyar bûn, ne bi tîrêjê tavê re em şiyar bibin. Beriya ku tav derkeve lazim e ku em li ser tavê derkevin, em roja xwe bi tîrêjê tavê ne, bi ezana sibehê, bi cemaeta sibehê, bi duayên mêja sibehê, bi selewat û zîkrên mêja sibehê em heyata xwe, em roja xwe pê dest pê bikin. Hîç lazim e ku van programê han ku têne kirin xaseten gençlixa Huda Parê dike. Xwedayê Teala ji wan gelekî razî be, em gelekî teşekkür dikin û em gelekî wan teqdîr dikin, tebrîk dikin. Lazim e ku ev di nava gencê me de, di nava zarokê me de van programan em zêde bikin. Çunku heqîqeten camî mala Xwedê ye. Camî cihê Mislimana ye, cihê talîma Mislimana ye, cihê duayê Mislimana ye, cihê paqijiya Mislimana ye. Lazim e ku gencê Misliman bi camiyê hişyar bin, bi camiyê terbiye bibin, bi camiyê mezin bibin da ku ev ev bêmêjiya ku di nava me de ev nexweşiya ku mezin çêbiye lazim e ku rabe. Îce genc wextê ku di camiya de mezin bibin, Terbiye û talîm û timamê ehlaqê xwe ji camiya bigirin, wê ew genc wê topluma muslimana wê îhya bikin, wê xweşî zêde bê, wê huzûr zêde bê, wê qencî zêde bê. Xaseten em ji van gencê xwe dixwazin ku van gencê me ku ketine van riyê nebaş de weke eroîn û esrarê jî destê wan jî bigirin, wan jî werêne camiyê bibine sebebê şiyarkirina hinek gencê dî jî. Bi wan jî bêne camiyê bi mala Xwedê re riya mala Xwedê şanê wan bidin, wan bi mala Xwedê re werêne cîkî di sefê cemaetê de, di sefê nimêjê de timamê gencê me ciyê xwe bigirin, çunku en daxwaziya mezin, en hêviya me yê mezin ew e ku misliman bi tevl û genc û îxtiyara bi ciwan û kala camiya dagirin, Destê xwe bi hev re ji Xweda re vekin û taleba efwa guneha em temam bi hev re ji Xweda bixwazin ku Rebbê Alemê ji rehma xwe li me bike û ev nexweşiyê ehlaqî ku em dibêjin ji nava gencliga me, ji nava ciwanê me, ji nava zarokê me rabin. Genclixek yanî genclik ku bi camiyê terbiye bûne, nesleke me ku bi camiyê terbiye bûye lazim e ku em di van camiya de wan xwedî bikin. Îcar Xwedayê Teala gelekî ji we razî bê. Bi we dîqata û nezera me teva me da cem. Demekî mesele di camiya de heye. Demekî hem xêr di camiya de heye hem jî di vê esra han de gencê me maalesef riya camiya ji bîr kirina, camî ji bîr kirine, camî bê genc li nimêj tê kirin. A lazim e ku îcê vê vê programa ku me çêkiriye ne ji bo roke bi tenê timamê heyata xwe, timamê nimêjê xwe, timamê rojê xwe em bi camiyê derbas bikin, em riya camiyê Ned ne ji bîr kirin, birê gencî hevalê xwe jî em bi destê wan bigirin zarokê xwe em birê wan bidin camiyê. اللهم يا ربنا تقبل منا صلاتنا وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا برحمتك يا ارحم الراحمين. Îro erdê ku bi te bawerî anîna li çar terefê dinyayê zulm li wan tê kirin ya Rebbî. Misliman mezlûm bêkes in, bêquwet in, bêserî ne, ya Rebbî tu me bi tenê nehêle ya Rebbî. Ya Rebbî tu şeref û îzzeta mislimana zêde bikî, tu quweta wan zêde bikî, tu biratiya wan zêde bikê ya Rebbî. Ya Rebbî tu destê me bare dezî birênê. Ya Rebbî tu duayê me qebûl bikî. Tu feryadê mezlûma bisekinînê ya Rebbî. Ya nesîbê me, me li dor Quran û sunnetê bixe yek ummet, yek cesed, yek quwet ya Rebbî. Wa axiru da'wana anelhamdulillahi Rabbil alemîn. Wesselatu wesselamu ala Resulina Muhammedinil emîn ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amîn.